Bebin Aslan az ve bejim serda az beş şabam hadme dünyayı juha dayık bum. Ben bejim dibistana ya yekemin hayali seyem bejim ben beş şabam bekhant. Beş raz darbasi sensöre men du sali teknikeri khant. Beş tiva khandına jime en bejim dibistana jime en mebeli khada navçaya khua az hatim navçaya khua menav en bejim khabatin siyasi en bejim partiye men cehkirt. Du sala, du se sala ketinav xabatin cuvanti, xabatin jinan, bişra hev sorakatiya navçi mikir, gel hevalin xoay. Bişte vi hev sorakatiji hevala peyvireke cüda daneme. Ez şandımış bu parti meclisi. Men lu, embejin de, de, şuha, pivajuya ku eme ya artıcı da ki me çan mahad cih artış çiğbuyu me xabatin xajel lor meşan ya heri davi em disane ki em me beri xada navçe xa cih xa az cih dayık bu me jibo pevre ki hoye piros muga az bim havala jimra istahxast me verdi gotun ev pevre heye u mago bla cehneminet em bistinin des xodana bim ve bari u em bawerin gel ve bari havali meci millet meci gel meci de bari mesevi bikin emi bir ser bikevin AKP MHP çav ambejin bajar et bena nasin aynı bu şekli le ali elkida beyt şabab edan bejin beyt şabab jeki sin sınır et sınır edaye dan hebin dasti hal çi her ambejin çiyayen me qara qol ava kirne ku ambin tecrid avada beminin jbar eki civat ya fatasan diye duhazın ambijin çandama Ali çandı da bir asır beminin. Her uha cıvat cıvı ne razıya cıbar ve ki demel dest dibi ve sistemi pergali bu gohorinin. Suhi ki adarı eme ve pergali eme bu gohorinin eme bir kevne disane çanda kha, bir zamanı kha, bir kevne şopya kha, eme bari dana. Ya Taybet amcın jin cihki bu küçük de per mali da deminin juha politikayın amcın ya AKP MHP cikirin jin de bir mala kada tene deminin o ev bardana ya beş ajineli jin kendi irade ki kendi vine ki her tür bir jinete de guharandın bir jinevete de avakirin amcı bir jin peşengi avi cüvate yedikin kujinin jbar ve ki dışarı da yeku am muhatap am esas dikirin dayikin jinin amcı dayikin kha ve meclis ki ava bikin. Emi bejin de seri davi civati da çıp iskire kendi sereke hem bigotin invara bibiryar invara diye te goharandın. Jibar ve ki emjiri meclise ki ava bikin. Atölyen ko cürbe cür ava bikin. Ev atölye belki deste ku emjin kevne çopiyen ve beri çava bibe. Emi vaden ava kirin cihi cihi işte deste yer malin yer frutini çab beni avakirin emi bu şekli emiden avakirin jü parkıda jü kolananda cihi jini rengi jiniden avakirin belki park belki cüda atölyek belki portukhanek yani emi portukhanek atölyek bir şekli bir rengi jini bir cülübergi kurdevari ve emiden avakirin. Megoya peşengi jindikin bila dışarı da jin beni muhatap girin. Jibar ve kemici bu jina emi atölye hava bikin. Bila jin ben va cihada cihbi girin. Emi jin cihiku beşe babi da cihiku elki hatiye aksi kirin. Bila jin bir rengi hava, bir vina hava, bir coşa hava, bir hebuna hava. Emi jin gel destu emi dıştiku ya dilivada dete dayin ya dilivada çihi da xozi va çahi emi bi dasti va bi da xozi va fadan ava kirin rast neziki 2000 saçman amejin yiku liver disar de liver jiyan nekirin au inandina li amji bejin yiku bi şebab da alke da dayi buyi bla ben xodi irada xabina xadar bi kevin bla roja suhiye ki adari xodi xadar kevin gava ku am hemi bi dasti xa bidin yek am tifakuna xa ava biken bawar biken emi sar bi kevin emi ve qayuma yiku zihniyata gel ve politikayın qirish emi va bişinine cihivan az bi bari dame seridan bejin hun khiratin Navi Məgid, baş navi Məyid, eş Navça Əlkimi. Ucu bu bər namzətiyə əfşara dariyə Əlki, nuhu, əmhatinə diyar kirin. Əf demək dirəcə, həm də nav karu xabatin siyasi da cid girin. Du dönəmə mən
hefserukatiya navçeya navendê aşirinexê kir. Dönemek jî min arîkariya hefserokê bajêr kir. Û niha jî em ber namzetên hefşaredariya elkêne. Em dê baweriyê dane gelê me elkî me bawer e. Em jî bi gelê xwe bawerin ku ev hilbijartina pêşiya me em ê ser bikevin, em pêvî bawerin. Ji ber ku şaredariyên AKP ev demek dirêj elvara xebat dikin, dê mixabin ne xebat e. Yanî çû em bêjin tiştên ku ji bo vî gelî bikin, rê û rêbarê wê, ava wê, tiştên ku kêmasiyên vê navçeyê hemû li ber çavin. Heta vê saetê tiştek çareser nekiriye. Hemû derfetê destê wada hebûn aliyê aborî da. Lê yek pirsgirêka gelê me çareser nekiriye. Em jî dizanin demek ki pirsgirêka we ne çareserkirina gel e, sadece ji bo cuh û mekanan e. Em jî dibêjin wexta em bên kar hemû kêmasiyên ku têne jiyan kirin, talebê ku bênek kirin, tiştên ku ji bo navçeya me bênek kirin, em ê bi gelê xwe ra, bi meclîsên gelê xwe ra, bi rûsûpiyên xwe ra, bi dayîka ra, bi ciwana ra bişewirin û wa pirsgirêka bi hevra me çareser bikin. Yanî tu ferq nebû, aliyê xebata da çû guhertin neketî, aynî ye. Yanî yekû îrada gel nas neken zaten çû em bêjin daxwazên ku xebatê jî bikin nînin. Çûnkî em bêjin ne îrada gelin. Ji ber wê yekê pirsgirê ku em bêjin daxwazên gel esas nayên girtin ji bo wave, sadece em bêjin demê xwe tecî dikin û diçin. Lê ya me ne we, ya me daxwazên me devin daxwazên gel. Em ê bin xizmetçiyên gelê xwe. Em nayên ji bo bine wek cana bêjîna wek pêşeng û nizanim mezinê vî gelî. Em ê bine xizmetçiyên gelê xwe. Ji ber vê yekê em tên û ji ber vê yekê îhtiyac vê partiyê heye. Çûnkî ya partî partiya gel e. Lê em jî vê dibêjin gelê me elkê gelekî pîroz e. Dil îrada xwe xwe yî derkevît. Em bang dikin wan însana yekû dibine em bêjin em ê bine hevşaredar. Gel ku baweriya we gelê elkê bêtin, em dibêjin werin wek du partî, em ê biçin hilbijartinê, hilbijartinê li hember vî gelî bikin. Nava vî gelî da hilbijartinê bikin. Baweriya we îrada vî gelî bêt, ne hewcehûn ji derve raya bînin, ji derve kesa bînin. Em vê dibêjin ew însanê ku baweriya vî gelî bêt, bila bên kîj me hate hilbijartinê me yê dibêjin destê xwe dene ser zemên bêjin ser xêrê be. Çûnkî gel ev îrade nîşana ne ye, lê piştî ne ku îrada gel bîtin, bi rayên ji derve bin, ev tişt zaten serê xwe wek qayûmekî ye. Ev ne îrada gel e. Ji ber vê yekê em dibêjin baweriya me li gelê me heye, gelê me dê bersiva herî baş ya herî pîroz ji bo xwe bide, û ji niha vece em dibêjin ser xêrê bi ji gelê me re.